ما في رقم الوطني. Ez hatime ji bona mufadala sala 2022 de Xwedê mufadala baş berdewam dibe û gelekî hêsanî bi rastî îsal gelekî mer heye û ji bona mufadalê jî em ana me me çikê xwe rexebatê xwe danîn heya mufadala dida bê kanî kîjan yanî rexbetê me bê ka kîjan wê ji me bê. Lê min jî 93 ne û me hiqûq tescîl kir bi rastî rexeba min e û bi rastî ji alîkî din jî tê mişkile li ser vê mufadalê têne navin. Me vê derê ji bo tescîla camia duh mufadale derket. Îro em hatin ji bo tescîlê. Pileya em 83 bû. Hendesa zîraa, îtîsalat, hasûb ev hemû giştî ji min derketin û ti pirsgirêk di mufadaleyê de tune bû. Em gelekî kêfxweş in.